Yê ji dil bêje Estağfirullah, ez dixwazim hûn ji digel nefsa xwe pênc cara bêjin Estağfirullah. Bêjin Estağfirullah, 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 Estağfirullah. Min ji ber çi li we da gotin? Çunku Pêxember aleyhî selatu weselam kerem dike û dibêje, Rebbil Alemîn gotiye, Yebne Adem, lew eteytenî biqurabil ardî xetaya. Eger te jî erdekî fireh, mezin, te jî tê de guneh hebin û ev gunehê he te an ji min kiribin, Summe leqîtenî testagfirunî, piştre tu îstixfarê estagfirullah bêjî ji dil, Gafertu minke ala ma kane minke we la ubalî, ez ê tevê gunahê te efû kim û min ti pê minnet nîne.